Çaxa bixêr hevalno em ê niha li Sînemenî li Galenî gelek kesên Anatoliya Navîn niha em li vir hatinî cem hevdi haziriya fîlm dikinî. Em niha nîvankî xwe re biaxifnî tu ji ku hatî navî te çi tu çi difikrî ji bo îro? Serçavaya Navê min Nedîm Ataş e. Ez ê welatê Norwêcê jiyan dikim. Ez îro ji bo ew belgeselê ser Kurdê Anatoliya Navîn ez ji bo wê hatim ji Norwêca. Ez ê ji Kurdê Încovê me. Mala min re dibêjim mala Mehmê Osê Elî Heqê. Ez dibêjim wa rojeke pir girokî pir girîng e ji bo Kurdê me Anatoliya Navîn. Ji aliyê çandiyê de ji bo yani ji bo hemberî asîmîlasyonê dokûmenter fîlmê me yekemî ye. Ez bawer dikim ji bo niha ji bo zarokê me ji bo Tornê tornê me eva arşîveke yekemîn e, arşîveke mezin e. Ez ji bo wê jî dibêjim evayê hevalê xebatê hevalê ku wê fîlmî çêkirin ez gelek gelek spas dikim ji wan re. Ez dibêjim kî va destpêka yekemîn e em bawer dikin fîlmê duyemîn, fîlmê sêyemîn, çaremîn em ê vana Dest pê kir em ê arşîveke mezin em ê ji bo zarokê xwe ji bo rojê xwe em ê vê amade bikin heval. Ez gelek hevalan spas dikim hevalê Norveçê jî gelek spas dikim gelek hevalan ji aliyê aborî de pere dan ji bo xebatê wan jî gelek spas dikim. Gelek spas gelek spas em jî bo kesên ji bo aborî alîkarî dayînî. Wek pêkan spas dikinî. Hevalan me li vi dere amadekariyê dikin. Ji te dikarim bipirsin îro hûn çi difikirin, hûn kî ne ji ku hatin? Ez ji xelkê Qereçdaxê me. Dengê bilind deng. Ara pir heval gehiştin hev me gotin piştî vek şevîn ihtiyacî ke. Belge film dîroka me, tariha me, me gotin piştî vek şeklî em ê yî hendik dizanî hema yek ji me şida wan nizanî. Arşîveke bi qîmet e. Arşîveke pir bi qîmet e. Bo jî cara sir tê kirin. Tiştî veng çêdibe, tiştî pir muhîm e. Mecbûrî vê çêkir pir qîmet însan heye. İnşallah kitapını yani hîn pir werin naskirine, însanê we hîn pir werin cem me. Ji bo yaz herkesî silav dikim, Fatîha roj baş. Vaya yekemîn bû em bên ya duduyemîn, sêyemîn, çaremîn jî werin. İnşallah, inşallah be. Gelek spas. Me xebat kir, iş kir, me kar kir. Zêde me her tiştî zêde kir. Gelek spas. Em te jî nas bikinî tu ji ku dere hatî? Ez jî ji Kirşehirê Çiçek de Kurmancê Çiçek de me. Ez jî heyecanlı me boy gale me. Gale herkese ellerine sağlık yani. Yek kes kar xebat kirinê em spas dikinê. Spas dikinî. Vallahi jî Bi heyecan gel bendênê. heyecanek li bendênî. İnşallah bu siftê hev çêkirin ve spas. Gelek spas ji te re jî. Em ji te ji dikanê bipirsinê. Kê pirsin? Em ji kê pirsikinî? Hevala em ji dikanê ji te bipirsinê îro gala me yekemîn e. Tu kî ji ku hatî tu çi difikirî? Spas ez jî dibêjim roj baş destpêkê. Bi rastî ez jî Elî Fuat e navê min Elî Fuat Gürsel hevseroka Pekanê Almanyayê me. Îro cara yekemin em fîlmek Kurden Anadoluya Navîn nîşan didin. Em gelek bi rastî pir kêfxweş in. Ez wê bawerî de em ê serkevin vê alî de ji bo çanda me, nasnameyê me, em bêjin kultura me êdî êdî der yan generasyona nû venda dibin ji bo wê gelek pêwîst e. Dîtina min ew e ku ew fîlm bi rastî çiqas kemasî hebe jî rexne hebe jî fîlmik gelek baş be. Ez wê baweriyê de me 100% çünkü fîlmik em bêjin Amasya, Mêrsîn heta Eskişehirê, Konyayê, Anqereyê, Kurdê hemûya hembêz dike. Ji bo wê jî bi rastî em jî bi gelek kelecan in. Ez hevala kede wana derbasî pîroz dikim. Gelek spas dikim. Serkeftin. Gelek spas ji te re jî hûn wek hûn jî dibînin popcorn misir jî hazir dibin ji mîletî me re. Em biçin cihê sînemê jî bi. Bimêrninî. Wek hûn jî dibînîn hema hema tijî bûye hîn mîlet nîvî jî li dervayê. Em dikanin ji we bipirsin îro hûn hatine fîlm temaşe bikin. Hûn çi difikirine? Fîlmê Kurdê Anatoliya Navîn yekemîn e. Em dixwazin em li ku hatine bevêsinê. Hevalê me Tirk Tişna bi ma jî bizanin Kurdê Anatoliya Navîn nas bikin. Belê gelek spas. Ha derhenera me li vir e. Em dixwazin îro fîlmê Kurdî Anatoliya Navîn yekemîn em gişt gel bendênî bi kelecankê. Tu çi difikirî? Wala ez jî heyecanekê dibînim. Yani qasî mîvanê vê derê ki li gor cara sifrek temaşe kir, min 1000 car temaşe kir. Li gor wê sankî yani meriv dibe ki ez ê cara yekemîn fîlm temaşe kim, min wê heyecanê ez hatî vê derê. Yani hevdîtineke pir bi qîmet e, hevdîtineke pir dîrokî ye ez bêm ku li Ewropayê bi fîlmekê em hatinê ba hev. Gelek spas. Em biçin cem hîn fîlm dest pê nekiriye. Em ji kê bipirsin? Hevseroka me pêkanê li vir e, em bipirsin. Tu çi difikirî Melha? Îro fîlmê me yekemîn em ê bi hev re li vir temaşe bikinî. Tu çi difikirî kelecan çawa ye? Wek pekar tabii kelecan pir e. Em benda mêvana xwe ne. Hemû mêvana ve em dixwazin kî va fîlmê temaşe temaşe bikin. Paşê jî çi difikirin, çi rexne hen ji bo va fîlmê em dixwazin ku me ji me re bê. Dengê xwe hinek bilind bikin heval dibê dengê we kêm derdikeve. Deng me kêm derdikeve. Belê. Piştî fîlm ez bawer im hîn zêde derkeve. Rast rast. Em benda fîlm çêdan bike. Paşê em ser fîlm dîsa dayî. Tamam gelek spas. Wek hûn jî dibînin sînema hema hema tijî bûye. Mîletî derve ji wer ez bawer im şûn jî name. Em dikarin ji we bipirsin hûn kî ne, ji ku de hatin, hûn çi difikirin? Merhaba Xanima min e ez Hüseyin Başaran gundî xelk dondurma Hengê bilind denkin dengî hîn fîlm başlamış nekirê tişna rehet denkin. Xelk dondurma xelk jêrin tüyênê em gundiyê Nagihanê Belê. Navarê de jir sare megî saxbe sare gerin. Belê selamek sare Kurdî Anatoliya Navîn saxbe. Em ez di yönetimê PKK Almanya de me Hara gala me fîlme yê belgesel e fîlme pir baş e va yemek yemekek PKK de yê milletê me sêr ke milletê me lê xwedê bike xwedê xelê bike. Gelek spas hûn jî dixwazin di peyva bên. Em jî jara spas dikinî ji bo hatina we. Hûn jî dibînin sînema tijî bûye hema hema. Ez kê pirs dikim. Hevala delal, çima bi dest pê nakin? Wa me tu me hat dereng bike ba çi işe? Pir baş e, tamam film pir baş e, rind e ama saat du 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 we got du du nîv niha. Em li Ewropayê jiyana xwe dikin hevekî. E, tamam ew jî rexne ke em ê bên niha ji wana re çima dest pê nekirê. Kesên dixwazin hêstê xwe bînin ziman. Hûn çi difikirin Kurdî fîlmê Kurdî Anatoliya Navîn hûn ji ku de hatin? Em ji Frankfurt hatine. Ji kijan gundî ne? Ji Bîrtalikê. Bîrtalikê ne ser çava. Hûn çi difikirin fîlmê Kurdî Anatoliya Navîn? Spas dikinî we ji me re belgeselekî veng çêkirî. Pir xweş e min herek Kurdên Anatoliya Navîn dernekekî xevan kurmuşkirin pêk hanî. Pir kêfxweş bûm. Gelek spas em jî gence mîna te nav de bibînî em jî pir kêfxweş dibinî. Hûn jî dixwazin di peyva bin? Pir spas dikin em ji. re keftin dîtî pir kêfxweş bûnî tiştek pir pir rind e. Tu me etkinliğe ben em dixwazin bikinî bişkinî cana. Dengê bilind deng e. Em pir tim dixwazin ka me etkinliğe ben me bin kî me gence me baja Baja tarîxa hebin. Ma bîr nebe tişkî bi qîmet e bi rastî jî. Hûn jî dixwazin tiştekî bîn? Gelek spas. Merhaba ji we re jî. Hûn jî bi xêr hatin. Merhaba hûn xêr hatin. Hûn çi difikirin? Fîlmê Kurdî Anatoliya Navîn siftê yekemîn e. Hûn kelecanek çawa heye? Hûn çi difikirin? Erê. Gelek spas hûn çi difikirin? Ka me bibînin çûne neçûne hûn ê di fîlm de temaşe bikin. Hûn çi difikirin? Tu jî beş xawe. Köylü Hûn jî dixwazin tişkî bên? Em yönetimê zanin gerek yani pir deng ez bi xwe ji balê min ji gundê Kesikê pême. Belê. Ez hatim boy kalê ez dixwazim film temaşe bikim. Lê şua binêre. Tamam spas. Hûn çi difikirin û ji ku de hatin? Em jî ji Swîsre hatine. Me bîstî Kurda Anadolî li dere galeke xe heye. Belê. Ma ser xêre be. Şevê ben pir bibin. Spas. Gelek spas ji we re jî. Spas. Bir şey düşüneceksiniz. Jinê me Anatoliya Navîn jî gelek hatine. Hûn çi difikirin fîlmê Kurdê Anatoliya Navîn? Konuşmayı bilmiyorum. Tamam dikanî Tirkî bersivê bidî. Kurdê Anatoliya Navîn fîlmekî siftê çêkirine. Aynen böyle bir Hûn çi difikirin? Böyle bir kültürel etkinlikte bulunmak gerçekten güzel ve Kürtler için değişik bir şey. Mutluyum burada olduğum için. Gelek spas ji bo hatina wan ji kijan gundî bûn? Ben Antepliyim. Oh. Cihek em jî hatinî. Aynen kökeni herhalde değil mi? Belê belê. Cihek Tiştekî pir baş e bûke Kurdê Anatoliya Navîn. Cihek em jî hatî hatî cem me. Aynen. Hûn dixwazin tişkî bên cîvanê me jî hatine. Dixwazî tişkî bî? Gelek gencê me jî hatine. Hûn dixwazin tişkî bên? Xêr hatin. Ben bu çalışmayı çok değerli buluyorum. Herkese sevgiler, saygılar. Ben de Korsar. Xêr hatin, serçava hatin. Keskî li vir dixwaze denge hê. Hûn çi difikirin? Hîro Kurdê Anatoliya Navîn fîlmê xwe sifte çêkir. Hûn dixwazin bên çi? Gelek spas dikim. Rêberiya PKN re cara yekem e Kurdê Anatoliya Navîn kar xebat girisa dimeşîne. Gelê me me ji kê re behs kir pê gelekî kêfxweş bû. Bawer im me temaşe kir sibe ji em ê pê kêfxweş bin û serbilind bin. Lê belkî kêmasiyê xwe hebe jî qet pirsgirêk nîne. Bo hîn cara yekem e. Tiştekî gelekî baş e. Spas ji keda pêkanê re ji keda Gelek spas ji bo hatina we, bo hêstê we. Hûn dixwazin tişkî bên? Hûn kî ne ji ku hatin? Em ji Eşyapelî. Yapelî. Hûn ji ku derê bûn? Em jî ji Xelkanî, em jî eşîra Xelkanî. Hûn çi difikirine fîlmê yekemîn Kurdê Anatoliya Navîn çêkiriyê? Hûn çi dixwazin bên? We xwestiye bi Tirkî jî derkevin. Tirkî jî hûn ê bikanin bên? Naxwazin. Çi kudî fest. Tamam fedî dikim. Merhaba jara jî. Hûn çi difikirin fîlmê Kurdê Anatoliya Navîn yekemîn? Ma pîroz be. Gelek spas. Hûn dixwazin tişkî bên? Spas. Ser xêre be. Tu jî dixwazî tişkî bî? Belê ez jî dijim ser xêre be. Em mereq ji li benda fîlmê xene. Belê serkeftin ji hez. Gelek spas. Hûn dixwazin tişkî bên? Başarılı olurlar. Gelek spas ji we re jî. Hûn jî bi xêr hatin. Serçava. Em dikarin nas bikinî fîlmê Kurdê Anatoliya Navîn yekemîn. Kurdê Anatoliya Navîn. Kijan gundî ne? Em ji Qoçsarê. Serçava. Ji gundê Qeymerê. Baş e. Serkeftin dixwazim. Fîlmê yekemîn e û çi difikirin? Serkeftin çi bifikirin? Tiştekî baş e yani. Tiştekî baş e. Arşîvek baş e ji Kurdê Anatoliya Navîn re çêbe. Yê yekemîn em hêvî dikinî duyemîn, sêyemîn, çaremîn jî çêbibin. Gelek spas. Mîvanên bi qedr û qîmet. Merheba ji we re. Dixwazin tişkî bên Kurdê Anatoliya Navîn fîlmê yekemîn çêkir. We bi navê pêkanê Platforma Kurdê Anatoliya Navîn. Dixwazî tişkî bê gelek gencê me jî hatine. Gelek spas. Hatin fîlm belgefîlmê me bi navê Leger. Ji hatina we jî em pir xelê dibin pê şa bûn spasiya we dikin. Sevgili misafirler, sevgili Orta Anadolu Kürt halkı, bugün burada olmaktan çok mutluyuz. Sizleri aramızda görmekten çok mutluyuz. Hepiniz hoş geldiniz. Almanca gerekli mi arkadaşlar? Var var misafirler var. Misafirler var. Hacetî hebe em dikarin bi Almanî jî we gotinê xwe bikin. Kesî ekey ist jemand unter uns der kein Kurdisch und kein Türkisch kann? Okay, wir heißen euch auch willkommen im Namen der Plattform der Kurden aus Zentralanatolien. Çend mêvanê me Alman jî hatine. Und Ihnen herzlichen Dank, dass ihr heute hier erschienen seid. Danke. Wir gehen jetzt kurz, äh, sorry, ich muss nochmal Kurdisch, also deswegen ist ja Kurdi. Tu qet bername me bidin naskirin, yani programa me. Em ê rêza yekemîn de bi axaftina hevserokê me ya Almanyayê Alî Fuat Gürsel dest pê kin. Dora hevseroka me ya Ewropa Meliha Doğan axaftinekê bike dengê ji kêra bi qut. Piştî wê jî em ê derbasî fîlm bin. Fîlm teqrîben 60 deqe ye, saetekê. Em ê fîlm seyr kin. Piştî fîlm jî em ê derhener li vir e Esin Akgül Güneş navê me û em ê wan dawet kin tenkî ser tişa deng kin ser fîlm. Piştî wê jî mêvaneke me hêja yê bilind helbestekê şiîrek ji me re bixwîne Bêrîvan Keskîn û dûre jî em ê derbasî pirs û bersiva cewaba bibin. Yani pirsê we ji bo fîlmê ne tiştê we hûn cewaba we jî dikarin ji me re bêjin û dûre dîsa em ê bi muzîk û helbestekê jî em ê akilê xwe dawî bikin. Wekî din jî mêvana mesajê mêvanê hene em ê wan ji we re bixwînin û pêşkêşî we bikin. Spas. Şimdi program akışı hakkında biraz bilgi vermek istiyoruz. Programımıza ilk önce PEKAN Almanya Eş Başkanı Sayın Ali Fuat Gürsel konuşacak. Sonra PEKAN Avrupa adına eş başkanımız Meliha Doğan konuşacak. Ondan sonra filmimizi izleyeceğiz. Filmimiz yaklaşık olarak 70 dakika sürüyor. Arkasından yönetmenimiz ve burada hazır olan bir arkadaşım, oyuncu arkadaşlarımızdan onlarla onları sahneye davet edeceğiz. Daha sonra film hakkında konuşacağız hep beraber. En sonunda da birkaç tane yöremizden türkü dinleyeceğiz, stran dinleyeceğiz. Ganz kurz zum Programmablauf heute Abend. Ähm, wir fangen mit, äh, mit einem kurzes Gespräch von unserem ähm, Vorstandsvorsitzenden Ali Fuat Gürzel von Pekan aus Deutschland und äh, danach Meliha Dorn, die Co-Vorsitzende des Pekans in Europa. Dann kommt die Filmvorstellung, dauert ca. 70 Minuten. Ähm, danach werden wir Regisseurin ähm, Esin. Akil Güneş Davet'in und ihr Crew, ihr Team. Und danach gibt's ein Gedicht mit Musik im Hintergrund und dann Frage-Antwort-Runde wird's geben und so, ja? Und dann mit Musik und Gedicht werden wir das Programm hier beenden. Was? Em hefteyê em ê mêvanê serokê me Ali Fuat hîn me dawet nekiriye sersaxî yanî ev fîlmekî pir bi zor û zehmet bû pir erk jî çêbûn yanî zehmetî çêbûn ji me re ji aliyê aborî de jî hebûn wekî din jî yan pirsgirêk jî hebûn tengasî jî pir çêbûn ew jî yanî ez dibêjim normal in. Yani li gel hewcetî ku der dora me heval hevrê me însanê me digotin yani tiştek we çêkir wextê ku em paş heva em çax bûn me nas kir pişt me me tiştek dişîna wê hebe digot yani me kar xebatê we kirî me tiştek dişîna hebe yani nêzîkî sê sale filan va kara dewam kir ez naxwazim pir tiştî li vir bînim ziman ew hevalê min dîn bînim ziman em niha ew kêne ji bo Kurdê me Anatoliya Navîn Yên têkan çawa çêbû, çi çêbû, çi karî dike em Elî Fuat Serokê me Almanya Elî Fuat Gürsel dawet dikin. Elî Fuat jî heval dostekî me bi salan li Almanyayê dijî û di nav vî karî de xebatî de jî ji gundê Qereqeşiyê Cihan Gundê Qereqeşiyê. Kerem kir lütfen. Evala roj baş divê me ji bere hûn hemû ser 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 çava hatin. Bi rastî hinek programê me dereng dest pê kir. Em bi baxşînê xwe dixwazin. Em ê ji salan Almanyayê jiyan dikin ama ew kêmasî nolê ranabin. Qusrê me nemêzîne. Destpêkê ez jî navê Platforma Kurdan Anadoluya Navîn ra hemû ya dil û can silav dikim hûn hemû ser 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 çava hatin û xêr hatin. Valla em rojan tarî de derbas dibin. Ew fîlm bi rastî ji bo me du sal in me dest pê kiriye. Gelek pêwîst e. Lê wek hûn jî dizanin dewletin dagirker, dewletin qirêj van salan em bere Kurda êrişê pêk tînin. Cara dawiyê çara cotmeyê yanî çend roj berî be hevalê me Nagîhan Akarsel jiyana xwe dest da ya jî hate qetilkirin Silêmanî Başûrê Kurdistanê. Taybet em tundî wek pekan şermezar dikin. Em vê fîlmê jî diyarê hevalê Nagîhan Akarsel dikin. Heva ez dirêj jî nakim, em we jî aciz nakin. Bi rastî Kurd li ku jiyan dikin her derê ew êriş çê dibe. Bakur be, başûr be, rojhilat be, rojava be. Berî vê jî hevalê me Mahsa Amînî hate qetilkirin. Eynî wek işte dewletin qirêj in, dewletin faşîst in. Ji bona wê jî bi rastî gere em ew ew bersîvê herî mezin em xwe rêxistin bikin. Yani wî alî de em xwe xurt bikin. Tekan jî ji bo we me ava kiriye. Tabî kemasiyê hebe jî bi rastî ew kemasiyê êdî êdî em ê hole rakin. Yani me xwe negeştiye hemû gelê xwe. Hinek aliyê me de pirsgirî hene, hinek aliyê tiştin dervayê tiştin dervayê me hene. Ji bona wê jî tabî em hevala taybetî hevalê derê hazir Hinek heval Swîsre hatin, hinek heval Norveçê hatin, hinek heval dûrê Almanyayê de hatin. Em gelek spas dikin tevlîbûyîne wana em gelek onure bûn. Ez wa hevalana jî pîroz dikim, spasiyê xwe pêşkêş dikim. Dirêj nakim hevalê me Melhe jî xeber bide ez eciz nakim ji ser pêkanê birastî hûn agahdar in. Eger pirs hebin ser fîlme fîlm ser fîlme jî ez kurtayî hinek tişta bêjim. Du sal em bêkarî meşandi didin. Bi rastî fîlmek belkî hin kêmasiyê fîlme hebe ama cara cara yekemîn e Kurden Anadoluya Navîn. Em bêjin Merzifon, Kayseriye bigre heta Eskişehir, Ankarayê, Konyayê, Yozgatê hemûya hembêz kiriye. Yanî ew nûnertiyê, temsîlê Kurdan Anadoluya hemûya dike. Ji bona wê jî tabî kî elbet hûn e pişta fîlme şirove bikin, rexne we jî hebin bi rastî em rêzdar in, gelem rexne jî hebin yanî roja pêş ew fîlmen hîn baş werin çêkirin. Bo destpêk e ema ez wê bawerî de me fîlm bora dilî we be. Ez spasiyê xwe pêşkêş dikim ez zêde ji dirêj nakim spas hevano. Spas dikim ji bo hevserokê me Almanya Ali Fuat Gürsel Sêda xweş. Em niha jî hevserokê me Ewropayê Mevla Doğan dawet dikin ser sehnê. Mevla Doğan ew jî Kurdekî Anatoliya Navîn ji gundê Bala Ji yani girêdayê Bala gundê Rostikê. Ew jî çend sal in Almanya nû ye, ew jî tev vê karê bûye. Rostike, biborin min min xwe şaş kir. Rostike. Yani ziravê we yani cida ne, ayrı her gundekî, her heremekî gotinekî a Tirkiye. Spas kerek. Hûngî bi xêr hatin. Hûngî bi xêr hatin sê cara. Ez hemû mêvanan me di navî Platforma Kurda Anatoliyê silav dikim û dîsa bi xêr hatin. Hevala behs kir ji bo pêkanê yani çikê qise kirin ji bo pêkanê. Her şeyden önce Kürt Özgürlük Hareketi'nde kirli bir savaşın içerisinde gerçekten iğrenç biçimde katledilen Nagihan, Nagihan Aksel'e bu filmi Pekan adına adadığımızı sizlere belirtmek isterim. Bu film ve PK'nın çalışmaları Nagihan Akarsel içindir de. İnsanımızdır. Mücadelesinin gölgesinde bu tür çalışmaları da sürdürüyoruz. Bize alan açan bu değerli özgürlük mücadelesi için canlarını veren kadınlarımız için Mahsa Amini için de eh, gerçekten çok üzgünüz. Gerçekten çok üzgünüz. Elimizden bir, bir şey gelmiyor. Eh, bu kirli savaşın, bu Kürt kadınlarına karşı sürdürülen kirli savaşın bir an önce durdurulması ümidiyle e, hareket ediyoruz. Bunun yanı sıra diyebilirim ki kendi ülkesinde, kendi topraklarında, benim ülkem dediği topraklarda can vermesi, belki de bir kardeşin eliyle vurulması bizi daha fazla üzüntüye itiyor. Bu bırakıcının, bu kendi kardeşi eliyle vurulmanın, bu ihanetin Kürtler arasında son bulmasını bekliyoruz. Bunun yanı sıra Bekan, Orta Anadolu Kürtlerin oluşturduğu bir platform. Leger belgesinin çekilmesine de arkadaşlar 2 yıl dedi ama bunun finansmanının sağlanması da en azından bir yılımızı aldı arkadaşlar. 3 yıl kadar önce verildi Leger filminin çekimine. Zira Pekan, Orta Anadolu Kürtlerinin tarihinin, kültürünün, gelenek ve göreneklerinin araştırılmasına, arşivlenmesine büyük önem vermektedir. Belirtilen bu konular üzerine zaman zaman konferanslar, paneller düzenlemekte ve TV programları yapmaktadır. Bu yaklaşım çerçevesinde bu belgeye film çekildi. Orta Anadolu Kürtleri ile ilgili her türlü bilgiye ulaşma çabamız sürmekte ve bunları yöre insanlarımızın bilgisine sunuyoruz. Böylece onların da kendi tarihini, kültürünü bilimsel kaynaklardan öğrenmelerini amaçlıyoruz. Leger belgeseli bu şiarla yapılmış bir film. Orta Anadolu'da Orta Anadolu'ya nereden geldik? Nasıl geldik? Ne zaman geldik sorularının cevabını aradık bu filmde. İletişim çağında bu cevapların peşine düşen daha geniş bir kitleye hitap etmek için bu belge filmi çekmeye karar verdik ve bugün de hep beraber izleyeceğiz. Geldiğiniz için tekrar teşekkür ederiz. Spasiya wekî Serokê me Ewropa Meyla Doğan dikim ji bo dengkirina wê mesajê wê. Niha ez gelê bi qut jiyana mesaja wekê bixwînim. Serokê me dîsa Ewropa yani eş başkan Ahmet Gezer îro hîro ne li vir e nikare nixweş e lêbarina xwe jî dixwaze. Ez mesaja wê bi qut jiyana bixwînim. Mevanê bi qedir û qîmet û Kurdên Anatoliyê Navîn wêje, navê Platforma Kurdên Anatoliyê Navîn pêkanê we giştka ji dil de silav dikim. Ji ber sebebên ku ji nişka ve derketî ez nikarim tevlî vê roja dîrokî bibim. Lê pişta min di rêveberî pêkanê Almanya kêm e. Mixabin em Kurd şîn û şênayî di nav hev de dijîn. Ez 100% bawer dikim ku Nagihan Akarsel îro xweş bûya bi galayê fîlmê Kurdê Anatolya Navîn ya pir xenê bûya bû. Pêkan belgefîlmê sînemayê diyarî Nagihan Akarsel dike. Meqseda çêkirina pêkanê ku Wek qetlîama spî ji tê binavkirin li hemberî asîmîlasyonê kar û xebat bike. Wek pêkan û Kurdê Anatoliya Navîn îro di rojeke dîrokî re derbas dibin. Pêkan û Kurdên Anatoliya Navîn care sifte belgefîlmekî sînemayê û du belgeselê televîzyona hazir kirin. Em Kurdên Anatoliya Navîn di nav legerînê de ne. Li xwe digerin, li kok û bi binyatiya xwe digerin û ji bo ku em dixwazin çend kultur û zimanê bav û bapîrên xwe biparêzin. Wana ev çand û zimanê me 400-500 salê berî wî bi xwe re anîne Anatoliya Navîn û heta roja îro jî bi jiyan kirine. Pêkan dixwaze bi belgefîlmê sînemayî û bi du belgefîlmê ji bo televîzyona bibe cewab cewaba bav û bav û kalên me ku ji xwe dipirsîn em çima hatin, em kî hatin, em ji ku hatin, em di nav şerdên çawa de hatin Anatoliyê û li kîjan coğrafyayê belav bûn. Wek Foken em dixwazin çend folklor û zimanê xwe ji yên ji me şûnda tên re bihêlin û bikin arşîv. Belgefîlm dokumenterekî Kurdên Anatoliya Navîn ku li hundir û li derve yê bidin naskirin. Pêkan bi vî belgefîlmî sînemayê. Daxwaz û xeyalê Murat Bozlak pêk tîne. Hêviye jina sembol û berxedar Leyla Guven û Hacı Mehmet Bozlak xort dike. Pêkan wan belgefîlmen diyarê Kurdên Anatoliya Navîn û Kurdistaniyan dike. Spas bi hezaran sponsorên bênav re. Bi wan bîr û baweriyê wê giştike we giştika silav dikim serkeftin dixwazim. Serokê Pêkanê Ewropa Ahmet Gezer. Sevgili misafirler biz şöyle düşünmüştük çevirelim diye yani o zaman bayağı uzun sürecek. Ee, sanırım e, çoğumuz Türkçe de anlıyor. Hem Türkçe de anlıyor. Ee, bu nedenle e, çeviriyi bırakmayı bırak, bırakalım diyoruz. Ee, ama e, farklı farklı bölümlerden oluştuğu için e, Türkçe Türkçe de yer almaya devam etsin. Ha, bu arada Almanca çok önemli. Pek, pek, Mesajları Almanca'ya gerek yok. Tamam. Bence uzattınız arkadaşlar yani şimdi insanlar şey yapmıyor yani. Zaten hem bu Kurdun yapırı destpê filmek yani. Nizanim yani. Kusura bakmayın ama bir de ama işte Spas yani em van tiştan ji bidin ber çava lê me tiştî kirine rêzê em ê gor wê rêzê ji bimeşînin wê bernameyê xwe ji bo wê biborin yani qusirê me nekin ew jî me ji hazirê kirî saeta me jî heye yani wext jî heye ji bo wê nîvanek ji derve de werin jî hene ji bo wê ew bi yani em ê hinkî sebir kin a baş be. Spas. Arkadaşlar sizden ricamız var, ricalarımız var. Ee, film, film esnasında lütfen çekim yapmayın. Ee, filmimiz ilk defa bugün burada gösteriliyor, daha diğer ülkelerde de gösterilecek. Ee, bu nedenle e, medyada e, gözükmemesi lazım. Daxwaziya me yani ji we tiştekî em dixwazin ji kerema ve yani ew kê we giring in dîtina we piştî fîlm pirs û bersiv ew ew kê me heye beşa me heye pirs kin yani kemasî we tiştê we ji we hez kirî ya jî tiştê baş nebûyî em li benda wan in me çiqas wan kemasiyê ji me re bînin ziman em ê pê gor ve hîn pêşerojê tiştê xweş û baş em ê derxin pêşiyê xwe. Ji bo we daxwaziya me yani piştî fîlm Xwe hazir kin, em ê mikrofon bidin û gişka bigerin û em ê li benda we wekî we pirsê we ne. Spas. Sevgili misafirler, belki bazılarımızın e, zaman gibi bir problemi var. E, bu gala bizim için çok önemliydi. Yani bir ortak, e, kendi öz gücümüzle bir e, ürün ortaya çıkardık. Ve bununla beraber e, hem kendimize vurgu yapmak, hem filmimize vurgu yapmak, onun onun e, öncesinde sizlere e, iletmek önemli. Biraz sabır gösterirseniz seviniriz. Araştırmacı yazar e, ve tarihçi Rohat Alakon, Orta Anadolu Kürtleri kitabını e, yazıyor ve e, 2004 yılında e, Evrensel e, Yayın Evi'nden yayınlanıyor. Bu kitapta şöyle bir şey, şöyle bir bilgi yer alıyor. Bu mikrofon güzel değil ya. E, bu kitapta şöyle çok e, benim çok dikkatimi çeken bir bilgi yer alıyor. E, 1800'lü yıllarda yaşamış olan Fransız arkeolog ve tarihçi e, George Perrault e, Orta Anadolu'da araştırmalar yapıyor ve bizim e, Orta Anadolu Haymanalı Kürtlere rastlıyor. Haymanalı Kürtler, Kürt bir, e, Kürtlerle yine Kürdistan'dan bir tercüman aracılığıyla konuşuyor. Orada e, yaşlı bir adama soruyor e, tabii ki e, nereden geldiniz, ne zaman geldiniz? Yaşlı adam diyor ki. Atalarımız herhalde diyor 250-300 yıl önce geldiler e, Kürdistan'a. E, Tarot herhalde hayal kırıklığına uğruyor. Ve şöyle bir şey söylüyor. E, bu insanlar, bu güzel insanlar diyor, sonbahar yaprakları gibi e, düşüp arkalarında hiçbir iz bırakmadan yok olacaklar. Ee, 1800'lü yıllarda ge- gerçekliğimiz bu olabilir. Ama mücadelemiz bugünkü burada oluşumuzda şunun bir kanıtı artık biz o o Kürtler değiliz. Ee, ve biraz onun e, yani Orta Anadolu Kürtleri üzerine e, şunu söylemek istiyorum. 1950'li 60'lı yıllardan itibaren e, Orta Anadolu Kürt gençleri e, yüksek öğrenim gördükten sonra Kürdistanlılarla karşılaştıktan sonra kendi Kürt gençliği gerçekliğini yani araştırdıktan sonra tabii ki bu arayış başladı. Kimiz, nereden geldik, neden geldik? Ee, bu sorularla meşgul olduk. Aramızda e, tek tek önce e, araştırmacı, tarihçi, araştırmacı yazarlar, tarihçiler, arkeologlar e, oldular. E, Rohat Alakom gibi, Nuh Ateş gibi, e, Sedat Ulubana gibi. Bir de e, 1997 yılında bir ekip Orta Anadolu Kürtlerden oluşan bir aydınlar ekibi e, onlar bir, bir araya geldiler. Dediler ki biz geleceğe bir miras bırakalım. Kendimizi yazılı bir tarihimiz olsun. Bu anlamda e, ve Birnabun dergisini hemen hemen hepiniz biliyorsunuzdur herhalde. Umarım biliyorsunuzdur. Birnabun etrafında e, bu entelektüellerimiz, aydınlarımız bir araya gelip öyle bir çabanın içerisine girdiler. Kültür, tarih, sanat, edebiyat, kendimize dair dergileri, e, değerleri gün yüzüne çıkarmak için. Arkasından o güzel, bu güzel bir örnek oldu. Veger çıktı. E, Veger de böyle bir kaygıyla çıktı. Ne güzel ki bugün bunlardan konuşabiliyoruz. E, bir de bu şu anda 25 yaşında yayınına devam ediyor. Veger 3 yıldan sonra devam edemedi. Umarım yeni dergilerimiz, e, yeni e, oluşumlarımız çıkar. E, onun dışında söylemek istediğim e, bize dair, Pekan'a dair. E, Pekan da bu mücadelenin e, başka bir kolu. Yani hem e, tarihi, edebiyatını araştırıyor ki filmimiz e, bunun en güzel kanıtı. Hem de sosyal olarak Kürtleri, Orta Anadolu Kürtlerini bir araya getirmek istiyor, örgütlemek istiyor. E, bu nedenle buradayız. İyi ki buradayız. Sizlerle beraberiz. Çok teşekkürler. Bu arada kısaca ben söyleyeyim kim olduğumu. Ben Sultan Dağ, Kırşehir'in, Kırşehir Kürtlerinin, Kırşehir Çöl Kürtlerindenim. Ve e, nacizane Pekan Almanya eş başkanıyım. Okey. Derbasî filmi dîsa em îdare bikin ji keremê xwe hêndî tiştên destana yani qedexeya nikarin tiştê bikin deng jî mane me. Piştî jî em benda ne yani pirsê ve ev me nirxandin me. Em niha bername xwe li vir dawî bikin. Piştî film em ê nêrînên xwe ji we re dîsa parve kirin. Xatirê we. Kapatıyoruz arkadaşlar.